Navên tevgerê Cîger Başkal e. Navê mal Ferhat Parlax. Sala 1991 di wan Başkalê hat Medinê. Di nav malbatekî welatparêz de. 2008 biriya berî wî heval ciger biryarî tevlîbûyînê hebû bi rêka wî naskirina me rêxistinê çêbû. So îlgiyek hate dîtin ku gorî wî nêza rêxistin şopandin çêbû û ser wê esasê biryarê tevlîbûyînê hate dayîn ku tevlê bibin. Em bi hewdû re tevlê bûn piştî Şeycîger ez Şahan em bi hewdû re tevlê bûn. Me biryarê tevlîbûyînê de em tevlê bûn. Pir zîrekî ha. Heval bi nebî bê firaq jiyanî hat. Erê erê hewrek pir baş e. Çend bigire çend bigire. Hemû behrê wî ye. Tamam. Bir fayda da ya. Ew masam e.